Li Enqereyê Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'e û Serokê Amerîka Donald Trump civiyan. Donald Trump, Min hişt ku Ehmed Şer'e bibe serok. Trump eşkere kir ku Sûriye dikare di mijara Hizbullaha Lubnanî de bi roleke girîng bilîze. Li Enqereyê Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'e û Serokê Amerîkayê Donald Trump li hev civiyan. Destpêkê Ehmed Şer'e behsa pêşketinên ku wî li Sûriyê di nava sal û nîvekê de pêk anîne kir. Paşê Donald Trump diyar kir ku têkiliyeke xweş di navbera wî û Şer'e de heye û wiha lê zêde kir, Serokê Sûriyê yê nû di nava sal û nîvekê de karî welatê xwe bike yek. Min hişt ew bibe serok. Ez ê navê Sûriyê ji lîsteya dewletên ku piştgiriya terorê dikin derxim. Sûriye dikare roleke girîng di mijara Hizbullaha Lubnanî de bilîze.